Ev kome muzîka Zeydeco lê dide. Ev muzîka taybet ya Cajun ji wîlayeta Louisiana tê û gelek pê tê di gel masiya bi navê crawfish. Tevî ku baraneka sivik dibare, bi sedan kes tên vê ahengê li navçeya Brazoria. Demê ew dîlanê li ser muzîka blues nekin, ew crawfish dixwin. Rewşekî xweş e, xwarinekî xweş e. Tu xanê digel komela xelkê dixwî, di vê ahengê ku werza xwe heye. Ev masiye ne geleka ciwan e, lê demê tê kelandin digel biharatan, ew ciwan dibe. Tu divêt bo du yan sê deqa bikelînî û 15 deqa di nav ava wê de bihêlî. Demek pêdivê ta ku vê masiyê ji tîvlê wê vekin, lê hezkirinin crawfish pê xweş e. Everything, texture, the taste, the spice. Ez gelekî hez ji çêja buhara dikim di vê xwarinê de. Festîvala Crawfish li navçeya Brazoria gelek xwarinên din jî hene û karnavalek taybet bo ahengê dirist dikin. Ev trimbêlên spor hiştine mezin vegerin zaroktiya xwe. What we try to do is take the Em hewl didin vê hêsta xweş ya bajarê biçûk û civaka me ya bi keyf bi şêweyekî mezin bi rê ve bibin. and just serve it up really big. Di demê festîvalê de baroveka xurt hebû nêzîkî Meksîk ya ku hişt lehiyeka mezin çêbe. Lê festîval çend roja bi dawî hat berî ku lehî dest pê bike. Loma hezkirinin muzîkê û crawfish gelek dilxweş bûn. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.